Dînê re ez hurmetkar im. Hêvî dikim ku her ku çi ji destê me were di serî de herî ewl em ê ji bo netewa xwe, ji bo gelê xwe û ji bo vê çandê û ji bo vî navî em ê kar û xebatê xwe her ku bikarin serkeftî û bi baldarî û pir jî bi qîret em ê bikin û pêş ve bibin. Ez hêvî dikim em ê bi ser jî bikevin û yanê tenê armancekî me serkeftin e di her awayî de û tevayî jî dîsa serkeftina hemî hevala û Dengbêj TV û hemî temaşevanan dixwazim bimîne xêr başê re şev baş be. Spas, gelek spas. Ez te datînim lê wenda newen, wenda ne dengbêjê li vir in. Hevalê me dengbêj wekî tên dizanin dengbêj era era biskinin. Dengbêj TV mala we hemûyan. Yanê bi rastî jî car cara em çendek tişta dibîn em em gelekî jî xemgîn dibin. Tu carî em navberiyê nakin nav dengbêjan. Ji ber wî yekî jî dibe ku em car cara we nebînin, dibe ku em car cara we ji bîr bikin lê van nayê wê wateyê ku em we ji xwe dûr dixin. Deriyê Dengbêj TV ji bo we hemûyan vekiriyê ê ku li virin li vir biskinin eger ku ez mamoste negirim ez ê wî têkim platformek azad hemû her kes bira derkeve Kiram ke du kirama bêjin em ê bi hev re îşev derbas bikin ka çawa dibe. Tu jî me da navê kekê em te jî zîrê çek kirama em te em ji te jî digirin. Tu nika dikare xwe dayînê tu xwe dayînê em birin ser hev. Ser çav. Spas dikim talebî. Kan hebûn bas ecar dî mamoste dişînim min car dîşand mamoste wê li wê min dît kamera wî anha min car dîşand hebûn. Duê bersîv tune. Hey tune. Hebûn bas ez hêvî dikim ez bawer dikim tu derbikeve jî. Evet evet sen ne katırsın. Yani dibe bazı hebûn senin telefonuna da katılabilir yani. Niye olmasın? Orada da olur. Sen o zaman kendi telefonu şey yap. Orada katırsın. Ersin keki Ersin te jî kamera şandî wekî ku tu zane ji bo me guhem test bikin. Lê eger gelek spas dikim keke Emîn tu erebî. Sen sen aç ben evet geldi. Aha li ser telefona hebûn bas em mamoste digirin. Welê te digere hebûn li te digere. Eger ku tu qebûl bike em ê înşallah bibin way baş lê digere. Car caran Havîn zivistan tu xêratiyê ewî dengbêje kişin spas kirin wê te jî tu her hebî. Hebûn kamera li we digere ka Bi rastî car caran tiştê çêdibe li ser vê sosyal medyayê erê tora civakî tiştê ha zêde çêdibe. Mixabin pir zêde çêdibe. Bernamej diherimînin tabî. Yani wexta ku wisa çêdibe bernamej de mîvanê me jî eciz dibin. Heqê xwe jî hene bi rastî jî wexta ku eciz dibin. Ji ber ku yani kêmasî dibin di me de dibin di înternetê de dibin. Teknolojîk li ser înternetê bi rastî jî pir zêde dibin. Kekî Volkan Denîz spas kirin bo te jî tu ji bi xêratî tu here bî. Hebûn ez te re dişînim wê li te digere yanî li telefona te lê digere ka tu qebûl bike. Ew jî nebû ez cardî bişînim ji hebûn Basra. Min car dîşan hebûn ji kerema xwe re parve bikin. Derket derket. Tamam. Ya bira. Mamoste, tu bi xêr hatî. Pir zor bû. Rica dikim. Tu bi xêr hatî, tu ser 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 çavar hatî, gelekî spas kirin ku hatina te. Te em nefirandin, bi rastî jî tu hindikî aciz bû jî yani hindikî nexweşiya te jî way çend roj çêbiyê. Pir pir derbazî be, te dîsa jî em nefirandin. Heta min te re got em şifa bavêjin, te dîsa jî got na me derketî ew ê mirin bijî. Te got ku mirin nebe ez ê derkevim. Gelek spas ji bo hûn hêstê te yên hêja. Tu bi xêr hatiyê ser sera ser çavra hatiyê ez li ser navê Dengbêj TV xêratina te bi dilekî germ dikim. Gelê wekî hûn dizanin mîvanê me yê hêja dengbêj mamoste mamoste dengbêjê navdar Mehmedê Beyroyî lê gelek mîvanê me nû hene ew jî hemû bi xêr hatine. Ji kerema xwe re ez belî ku em dest bi bernameyê bikin te mamoste axaftin û strana bêjin ji kerema xwe re parve bikin parve bikin em xwe bigihînin gel. Em xwe bigihînin gel. Mamosteyê wekî Mihemed Zahar an jî wekî gelek hevalê dijî em kêm hene, kêm hene em qedir û qîmetê wan bizanibin. Em wan bi rastî jî pêwîst em ew gişt taca serê me ne, em gerekî qîmetê bidin wan ku ew bira ji me nexeydin, ji me nexeydin. Zêde tune ne, hûn jî bixeydin em tenê dibînin mamoste. Ji ber wê yekê jî mamoste wekî ku em gişt nas dikin, yani vê dawî bi rastî jî belê tu jî dizane, em jî dizanin, gel jî dizane, tu qeder neke ser medya civakî. Lê destpêk yekemîn, yekemîn min û te bername wer piçûk me çêkir, tu derket, wê çaxê te stran nedigotin, min stranê te didan gotinê bi sîstemek dî, bi sîstemek dî me hinek stran dan gotinê. Lê kar û xebatê te dibin bi rastî jî kar û xebatê te hêja dibin saziyên gelê Kurd a berdewam dikir. Yani bi dizî bûna jî veşartî bûna jî berdewam dikir. Lê vê dayî tu dest pê kir hinek bername tu derket ser. Lê ez bawer dikim te dîsa xwe şiva kişandî lê em dura wî salek wisa ez ê ji te bipirsim. Ez dibêjim tu bi dîsa jî mîvanê me yê ku te dî te nas nakin, yê ku teze hatine. Dibe ku gelekî wan mîvanê me Dengbêj TV bi rastî jî nika xwe kişandî 6-7 hezar însan. Yên nû hene, gelek nû hene. Ka em mamoste Mehmedê Beyro kî yê, ji kişa gundî yê, ji kişa heremê yê em nas bikin kerem ke. Belê. Mihemed Beyro sala 1949 li Erzurumê bajarê Qereyaziyê gundê Beyro hatiye dinyayê. Neh salibûna xwe şinda êtîm mam, bavê min wefat kir. Ez bûm deh salî jî Reso hat gundê Beyro. Min Reso dît. Mamoste ez wan dûra ji te dipirsim. Ez wan dûra ji te dipirsim. Piştî viya, piştî wî ez dixwazim tu hindikî bi rastî jî wexta ku mirov li rewşa îro mêze dike, Ew nirxên gelê Kurd, nirxên malbatî, nirxên malbatên dengbêja her çi terwenda dibe. Yani ew ew qedir û qîmeta ku tedî navberê Kurdan de malbatan de didan hev du roj bi rojê em xwe ji wan dûr dixin, em ji wan dûr dikevin. Tu dikarî ji min re îşev îşev profîlek malbatek Kurd an jî bi tevayî diviya diviya ve girêdayî malbatik dengbêj. Yanê jiyana we çawa derbas dû, malbata we çawa hûn çend bira bûn, çend xwişk bûn, jiyana we malbatî çawa derbas dû, tu dikarî hindikî behsa wê profîla malbata Kurd ji min re bikî îşev. Belê. Keko mîna ku min got ez ji neh salbûna xwiştina êtîm mam. Em xelkê wî gundî bûn yanî eyê me hebûn, erdê me hebû. Me ew erdê xwe piştî wefata bavê min sê heb xwişkê min û birakî min hebû. Me ew erdê xwe da bi nîvî da Hinek cînarê me yê ku eraziyê wan tune bû, mêrgê wan, gihayê wan tune bû. Me da wan bi nivî diçinî, çinîn, dianin, dixistin not nivî me nivî wan. Zevî jî. Yani û ji wara duê em duê jin hêra eleyî zî em duê mirêwe. Hûn duê çi? Na, mirêbetî tişkî din e. Mirêbe, mirêbetî ew ê ku tên gundekî mer û îdara wî, mala wî, işte pez û dewarê wî, xwarina wî, her tiştê wî dike, xanî dide, xweyî dike bi tevî jinûzarê wî. Ew axatî û mirêbetî ye. Ya me wer nebû. Ya me me erdê xwe cînarê me yê ku ji dervayê Erzurumê yanî ji Qersê hatibûn, ji Elajgirê hatibûn, cînarê me hatibûn koç kiribûn, hatibûn cem me, bibûn muhacir. Ewan însanana herçê ku erdê wan tune nebû, me erdê xwe da yekî ji me re diçinî, gihayê me diçinî, zeviyê me diçinî, dianîn zevî sap dikutan, germê wî bi me re nivî dikirin, giha jî diçinîn, dianîn, dikişandin, dixistin lod, Me du heb merikî dianî, me du heb kevir didanê, me digot bavo bavêje peşk dikir, ji kîjan re çi lod biketa, her kes bi heqê xwe razî bû. Yê ve hinkî daha hevparî hevbîye. Yani yê ceme mirêve hene, mesela em bêjin ev bêrtiyan. Lewko dîna dilê mêlîna têrê li zinara hatiye kaviliyê gundê me karwanê vanenara ji xêra Xwedê ra deraye dilê min keleka min rûnişta dîlê mekê jê bixara bihata welatê me paşakî pir adil Bigirta bi destê jina çeş heramî mêra bistanda bida destê çelengê swara ema nema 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 ema nema wan ema nema nema wan ez vê dilê way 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 La godina mi godile mêrîna têrê wele tega Nêçîrvanê gundê me cahil bû çûne nêçîrê rakirin refê qazan û qulinga şitlê van werdega Kê dîtiye kê bîne merûya ra teze bigrê Dosta kevra ve tekeve reca û dixaleto van dîlega Ema nema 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 ema nema wan ema nema nema wan min dil nedîm La godîna min got ser ger û ezmana sed û dene Temamê bi mum û bi meş'elo di eynene Ramîsanê mij delaliyê min ra di koşe û tariya da we rast gelene Şevê payîza ji heramî mêra ra li ser orxan û doşegê we qedîfene Ema nema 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 we nema nema ema nema wan ema nema nema wan ez bê dilê way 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 Saata te xweş. Deng û dilê te sax be mamoste. Gelek gelek spas dikim bi rastî jî yanê niha du sê hal mamosteyê me mane wexta ku mirov ji wan dê stran bêjî ez bi xwe ez bi xwe şexsê xwe feyî dikim. Yani bi rastî jî gelek feyî dikim. Lê bi rastî jî tu gelekî nefs piçûk ê wexta ku min pir cara dî însan kî te stran dixwaze tu jê re dibêje herhalde ez bawer dikim ew jî çandeke dengbêjiyê ne wisa yanê dengbêjî wisa ye wexta ku yê ku dengbêjiyê dikin tu jê re dibêjin stran dibêje ama dibêjin yani. Ew jî ew jî me ji Resodî. Resodî. Mamoste dîqeta min ew ke kişand çend hevalan mesaj şandibû. Mesajê yek evek kekê Recayî Aslan gotî keko vûn gotî hûn gotin hûn moderator Dengbêj TV memû dengbêja yek nagirin gelo çima em ji bo we Gelek xemgîn dibin silav û rêz ji nîvanê te re apê Mehmedê Beyro re. Welê nizanim mamoste da de bira ew jî dîsa gel ew bide me kesî re tişt negotî. Nizanim bi taybetî jî va rexne ji va hevalên me yî ku bi rastî jî di warê dengbêjî ew kî da çi kar û xebatê xwe dikin ji wan tên, ew rexna bi taybetî ji wan tên. Lê tu li dijî wan tiştekî jî me ew nekirî. Heta tê bira te te ji min re got logoyê wan çêbike min logoya wan jî çêkir yani. Yani yani ez weqas ez ev vî tiştî dikim nizanim heval çi difikirin bi rastî jî em nizanin de bira canê we sax be lê wek we nine. Ez ya te re bêjim ne wesayî bira viya bizane. Kekî Nevzat te re silav şandiyê, Murat Saxlam Alef te re silav şandiyê. Şakir Koçû gelek spas dikim ji bo wê de ji bo Evkê Mihemed Evkê şandî, Şabetîn Astekîn şandî, Îshan Arslan şandî, Ersîn Aktax gelek silav dişîne spas dikin. Hüseyin Tekîn ew ê ku wê rû cem te bû nebe be. Hevalekî me ji Mûşê ji Tîlê ye belê. Mêvan e çawa hatiye. Ji me Hewlêr re jî silav şandî spas dikin ji bo wî jî gelek gelek spas dikin. Eyüp gelekî spas dikin. Hasan Ungan xortê dera spas dikin ji bo te jî. Gelek gelek spas destê min kulê kevca Nîzam dengbêjê ciwan Nîzam dengbêj Nîzam ji te re silav şandinê gelek gelek gotiyê destê apê Mihemed yani tên destê te spas dikin Şakir. Şakir Ecûn gelek silav ji te re şandî Beyro gotî her hebî. Silav û rêz temamê temaşevanan re. Erê navê ji yê dika me got yê ku em negotin em bêjin. Yusuf me navê te jî got û Cîhan spas kirin bo te jî. Xiyasetîn tu her hebî gelek spas bo te jî. İlyas Ungur spas Ergîn spas. Cev pir hene. Gelê hevalan û hemû kekî Fesîh silavê wî ji te re hene. Dengbêj Fesîh. Dengbêj Nîzam Sadî Rahmî Rahmî ji te re gelek silav şandine Rahmî Artos. Aleyküm selam şavê Reşat Tunç Mesut Tiryakî Yusuf Avî silav gekî kekê pir dirêj bûne welê ez gişkî bixwim gelekî mamoste îşek stran nebêje Şakir gelek gelek spas dikim gelek spas dikim ka Şakir tiştek nivîsandî edeb adeb rûniştin rûniştandin axaftin û bi tevayî urf edet urf edet kevneşopî an jî gerdêş gerdêş tevgera çand û hunera aniha li hemberî me rûniştine spasdar im ji bo Mihemedê Beyro gotî Şakir Koçû lawê apê Zar Sera gotî gelek gelek spas dikim tu here bî kekê Şakir Cevdet spas Hüseyin spas Reşat spas dikim Ahmet Demirkapı spas Cîhan Beydo spas Dengbêj Nîzam dîsa vay me gudarî dik dinivîsî gelê hevalan gelê hevalan ez hêvî dikim û dilê xwe neyrin navê we ku derbas ji bo biborînin hûn hemû bi xêratine moderatorê me û admînê me xêratina we dikin kekê Ergîn îşev belkî tu nas nas dikî mamoste ew ê jî ji îro şiva moderatoriyê bike min got ji wî re got yê ku daxwaz dixwazin bira gişkî topî hev dibike li en dawiyê em ê waynî ziman tu ji her yekî çekûkî bije bira dilê kes ji me nemîne. Eger ku nebe bêhurmetî ez karim çekê xwe derxim. Wey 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 çima germ bû te pisa te germ bû wê çek derxe. Te çima qisirê min ze nekin. Rica dikim. Na rica dikim mamoste çawa? Keko ez kelamekî ez kelamek mala bişar bibêjim. Mîna ku me Min got belî wî belî wî erê erê mamoste kerem ke kerem ke. Ez kelamek mala bişar bibêjim. Mîna ku bi rû min te me xeber da, ez bala xwe dimê em ku li gorî xwe bêjin daxwaz gidimînin. Kelamek mala bişar em bêjin tu daxwaza bixwîne ez daxwaza bêjim. Tamam. Em wisa dikin. Enî em wisa dikin. Mamoste ji xwe wayê dinivîsîn. Xwe yekî nivîsandî. Ew fanatîkê te nivîsandî. Fanatîkê te dengbêj Fesîh nivîsandî. Mamoste Mihemed strana Emînê dixwazim ku bêje pir kêfxweş dibim. Yani zimanekî kurmancîkî xweşik nivîsandî ya. Kan vekî vî hevalê dişî nivîsandî. Murat Sağlam alef spas kir wê tişkekî. Her hebe. Em ez yek tişkî sual dikim mamoste berê. Bacara duemînê tu tê ser bernama min bi rastî jî ez gelekî kêfxweş im. Te onorek mezin da min. Li ser medya civakî yani va weşanê ha li ser dengbêjiyê û li ser çand û hunerê tu çawa dibînî? Yani tu pêşketî dibûnî yani tu dibêjî va alîkarîkê bike neke tu çawa lê difikir bi gelemperî tu kara ser wî çi me re bêjî? Kekê berê her tiştî tu hevalê vî karê dikin karekî pîroz dikin hûn. Ez we pîroz dikim. Lê di medya civakî de pirrê însana xwe tê de dîtin. Pirrê însana tê de hatin naskirinê. Pirrê însana hewcetiya bi televîzyona êdî neman divê her di hefte de em bêjin pênc şeş roja dengbêj TV weşana zindî dike em dengbêjê cur bi cur dibînin gudar dikin. Îdî hewcetiya wî jî nabînin. Eva karek pir pîroz e. Lê xezil derfet hebana mîna televîzyonê yanê bi qeydekî profesyonel, bi kamerayê profesyonel, bi ewan mîkrofonê pêsîra merû, bi wan qeydana çêbana dengê diha zelal bana, diha xweş bana, dîmenê diha xweş bana. Xwezil we ew bana. Wekî dinê tabî karekî pîroz e. Her kesî xwe divê weşana zindî de işte divê medya civakî de dî her kesî li goreyê dilê xwe xeber da, peyam nivîsî, kelam go veya kesê ku xwest derfetê wî û kelam gudarîkirinê çêbû. Karekî pîroz e. Gelek spas dikim ji bo wan gotinên te xweşik. Bi rastî jî tu here bî lê ew tiştê ku tu dibêjî di cî de. Yani profesyonelîzm bi rastî jî pêwîst e. Mirov hem bi kamerayê daha baş hem jî mirov bikare pakêta çêbike, li ser dengbêjiyê pakêta çêbike, arşîv bike. Yani ne bes binivîsîne, pirtûka binivîsîne, em bêjin ji wan mirov pere qezenc bike û bifiroşe ew bike. Lê pêwîst e bi rastî jî mirov arşîvê dengbêja dengê wan bi bewikê bikin ku ji paşeroj merî li paş xwe bêlîne. Gelek spas im. Kerem ke em stranek mala Bişarê mala Bişar ji te gudarî bikin û em hinkî ser wî şirove dikin em ê dûra daxwazê hevala bêjin. Baştir çavên. Dîdarê digo lê lê besê têlo marumê ji ra xwezila min marumê dayên bi ra ewlî û lê lê ribinê ji ra tim û tim xwezila min dayên bi ra ewlî ji min dî sibeyê bi reksarê mala Hecaxa birxê mala û sibê Seydo sar bû ji gaza Mêrdînê Berê wan kes Serhedê bavê Silhedîn li Selefê Sara digot û mînanî Sarê dawetê dixemilî û Siûda Seydan û Beraza êngaş Xwedê de dişixulî. Cewabekî nexêrê dane Qereyaziyê digotin çay bû şaşê û dilpozê Azûdê cotê gulê domdomê ji xali ser bedina bavê Mehmed Reşîd Sarê Kubîdanê. Lê lê felek mala te mîras bê mewsanî bû. Çerxa mala bi şar û seydaş tele xwedê ra çe fitilî wa ewa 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 ê wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê wa ax wa ê wa ê wa ax wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê bira qeda bê dinya Didar di golê lê besê têlo marumê rabe Dilê mîsal bi çend sala ji boyna birxê mala bi şar û seydo dilekê bi kulê la heca bibirîne Baş ez durmê cewabê tînan xerê Stenbol Ewropa dicivîne di gol welatê Serhedê em sêwardîne heyfa navê Cumhuriyeta me nîne Mala Seydo bi şar çar veyan eysal bi çar sala di nava me da beglîkekê digerîne û her ji min re jêkin serê Teyfûq Feyzullah Evdilhemîd saxê bîne ez ê qîdkime heya Ceywanê Mala Seydo bi şar li dinyayê sax be. Tu car welatê Serhedê ji bo navan egîta rihetiya min tunîne wa ewa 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 ê Ey lê wa wa ê wa ê wa wa ê wa ê wa ax wa ê wa ê ê wa ax wa ê wa ê wa ê wa ê wa ê bira qeda bê dinyayê wa ê wa ê. Lo axa sibeye bira min hate sira sibe bîna baye me li bale. La la maqula biray ra min hate sira sibe bîna baye me li bale. Ez ê sîrim revenim ra bi ser bikin mîra tege jot bin bavê di şayda ra bê dorte nalê ema û nema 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 ê û ema nema nema ê û nema ê û ê û ê wa xema nema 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 Mîra tege jot bin bavê di şayda ra bê dorte nalê Kokê digo cindî mala demîrat bû berê bavê dil şahida li taşxane zirmê. Hela ra bi bala xwedê cate xanime velû male lalye male yema ê û nema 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 ê ê û ema nema nema ê ya nema ê û ê û ê wa xema nema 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 ê. La la ma kula iral mina tesras be bina ba bina lığe Ez rebenim bira iral mina tesras be bina ba bina lığe Mira tege jo jevara xwedê din bavê din şayda geve dikoji keve navê ser silixe ma em ewe ma le ma le ma le ma le ma ne ma ne ma e e ne ma ne ma e ne ma e e ne ma ne ma ne ma ne ma Leke jo birê bavê di şayda geme dikoji keve navê ser silixe Kokê dikoji dî mala demirat yo berê bavê din şayda li taşxane zirmê. Şabe şurê bave dilşaya gelek hene bala xwe temamê kome milazima rabû selam li xema we malema ne malema ne ma we ne malema we ne ma ne ma ne ma we ne ma we ne ma ne ma ne ma ne ma ne ma Bava welel dünya jurnali çetine La makula bile jurnali dünya pırçetine Koket gocini mala demirat ve bere bave dilşaydanı taşkhane zürmi Sed yazga bave dilşaydı taşkhane zürmi dama Gelozi taşkhane zürmi Çetir hındır neyema Wiyema nema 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 Wiyema nema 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 Canê can. Keko klama ewil Gelek ya mala spas. bişar bû. Erê. Ev klama bavê Dilşe ya Saîdê Nado bû. Hı. Ev hırs yani stran kê gotine ya stran çavkaniyê strana ê kê bû? Tabii. Kelam kelama mala bişar ew e icata Mistefa Xelîl Heyran e. Hı. Lê meqam û awaz Reso e. Hı. Bûyera wî li gundekî Qereyaziyê ava reş e. Ava reş zivistanê gundekî sinirê Beyro e. Zivistanê Xidoyê Sarcixê milîs e. Milîsê resmî ye. Tespîta wan dike Ebdulhemîd, Feyzullah, Elî Feqîsirî her sek li ava reş danin, li mala tacdanê Me'mên in. Mifreze tê ava reş devê avê de ye, av bi xwe jî reş e, kevirê reş in giş erdê wî. Tên dîwarê baxir, dîwarê baxir em dibin cîkî bilind e yanî zinarê bilind in, mezin in. Makînê li wir girê didin, çê dikin, devê makînê li gund girê didin. Gund didin ber gula Ebdulhemîd dibe Elî ez bextê te da me, belkî tu tişkî bînî serê vê makînê. Ebdulhemîd jî mêrxasekî navdar e. Elî nîşandarekî mezin e. Elî goreyê devê wê alava ağır makînê gulê davê li dervê makînê dixe xirab dike. Û hema digirênê bi çeka digirênê tênê nava gund. Tênê nava gund Feyzullah derkeve ser xanî tehva hêvî ye zivistanê. Gulel Feyzullah dikeve Feyzullah dikeve Elî Feqisirê destê xwe davêje ku bikişîne tevî timgawî Gulel Elî Feqisirê jî dikeve dikeve. Hemîd bala xwe dê xelasbûna wî tune Hemîd bi şeklekî nava gund re dikeve binê avê çem re derdikeve cîkî din re çarixê xwe paşepê dixe nigê xwe ji bo ku bêjin şewpa wî ji derve de hatiye gund ji gund teqîb nekin neçin. Wê şevê diçe dikeve mixarekî cîkî agir magir vê dixe çirtke axir xwe diparêze şewitandinê û digirên serê Eliyê Feqî Silê û Fêzula her de jê dikin. Kimbera lo egala pişta Fêzula Trablusî bûye. Gustîla tiliya wî jî zêr bûye. Xido digirê van her de jê dike. Serê her de jê dikin digirên dibin. Mala Tacdarê Mehmê jî sirgûn kirin çûn Menfiyê, Manisayê. Heta Efya Menderes. Ew mal li Manisayê, Ebdulhemîd jî îstixbarat da çêkirinê Xedo xerar çi bûye? Çûye kija gundî gotiye tu ji min re vî beran bişînî, birê we berana ayrî bûye, ya hogeşa ayrî bûye, ya ga ayrî bûye, ya jonga ayrî bûye. Tespîta wê dikin xido ku tê gundekî Qereyazî ara Gozel derê û Delikê de li wir birra wî heye, birra wî ya Hogeça. Tê wir tespît dikin kevirê xido heye. Wexta merû ji Gozel derê diçe gundê Delikê, gundê Fesîh, dengbêj Fesîh, kevirê xido heye devê rê de li wir hatiye kuştinî. Elhemî gulekî davê xido xido tê kuştinê layê wî piçûk bûye, 17 18 salî bûye. Mehmed Reşdê kurê Elîcan birazê Ebdulhemîd e. Dibê kekê gulek ji bavê gede, dibê law gede piçik ez gede naxim. Dibê egala Fêzila Trablusî li pişta wî ye. Ku wer dibê Ebdulhemîd gulek ji navê layê wî dikeve dikeve. Heta Efya Menderes, Efya Menderes ta mala Tacdarê Mehemê carin hatin welat gundê xwe. Mesela vana ji wer bûn. Elî Can ji xwe çayê Mûşê tê kuştinê şerê evê da Bostan kendê da. û gelekî bavê Dilşayî Seîdê Nado Cibrî ye. Şervanekî mezin e, hepsa Erzurumê teşxane girtiye. Wexta Ûristê Mûşê Bilanixê îşqal dike, wê çawa hinek merivê baqir dibin ya têkiliyê wan bi ew re çêdibin, bi ewanê yetkîlî re. Dibin şervanek min anê Seîd û girtiye avêtiye teşxaneyê Ûris jî hatiye kop îşqal kiriye. Berdin bira here şer bike. Seîd berdin. Seîdê navê berdin tê şer, cepha ku diçe heta êvarê berteref dike. Lê apekî wî divê ez ji te re têm şer. Divê heyran tu neyê ez terim ji xwe ez têrê dikim. Israr dike apê wî diçe êvarê Seîd wexta ji cepha xwe bela dike zivire tê mize dike di cîkî de şerek mezin e. Tê dizvire ku bala xwe dê ku apê wî ye ku çer dizvire gole lê dikeve Seîd dûr tê kuştin. Yani jî bisan mamoste mixabin erê kerem ke. Cibriye, ji Vartoyê ye, Xandirîs, Anêr wan gundê wî nin. Rastî jî li ser mala li ser mala Biştar gelek stran hene. Malek cuda bûye, malek yani bi nav û deng bûye di welatê me de. Yani gelek gelek stran li ser mala Biştar hene. Em Gelek gelek spas dikim ji bo wê gotinê te şîrove te xweşik. Gelek mîvanê me hene mamoste birastî gelek mîvan hene gelek silav şandine. Mehmet Parlak hatiye Kaniya Sar, Seyda, Orhan, Demîrbak spas dikim ji bo te Xedra spas dikim. Rûkena Kurdî ew jî dengbêja me jin hêja hatiye spas dikim ji bo wî jî silav şandiye gelek spas dikim. Hayrettin Bayram spas Kekê Qutbedîn gotiye her bijî spas dikim ji bo wî jî. Kekê Şakir nivîsandî Kekê Şakir tişna biro heval me parve bikin ji kerema xwe re parve bikin ê me ne parve bikin moderatorê me ne parve bikin û wekî dî ji heval gelê hevalan parve bikin Kekê Ergîn spas bikin Abdullah Abdullah hatî birayê ew kê birayê Mustafa Aksu ew dengbêjê me ciwan birayê wî ew jî bi xêratî spas kir ji bo wî jî Xiyasedîn spas kirin dîsa Alî Fuat spas Abdullah Abdullah gotî silav ji te re şandî Spas. Kram nivîsande min pêya nivîsandin. Xedre gotî Ferza gotî çê Similayê Simil Sema Semalê Axê Semalê Axê heyî? Kê gotiye? Xedre gotî Xedre ew li vira Swêdê diskinin. Wê jî wê jî ew xwestiye. Ez wê jî binivisînim mamoste. Me gişt nivîsandine. Ez silavê wan disa bijim gelek silav hene bi rastî jî Cevdet spas dikim. Ergên Muhîtîn Morkoyîn bi xêratî dengbêj Nîzam gelek gelek spas dikim silava dişîne gelek spas Keko Bêrtî spas Zekî spas hûn her hebin gelek kegê Şakir spas dikim bo şîrwêdê xweşik. Ez wekî gotî saet xweş mamoste tu her hebî dengê te sax be Şakirê Kopê gotî. Spas dikim bo wî jî Min daxwaza wî xwend dibê dilê min kaniya li van bera. Ez berê ewl daxwaza Şakir bê bira Şakir deng bije bira belkî Şakir ji min nexeyde ez bawerim temaşevanê me me ef bikin hepkî dereng bikevin jî. Tamam. Mehmet Bilge de hemû İsmail Ağê tamam. Emînê ez dibêjim. Ez van sere bêjim. Tamam. İsmailê erê erê wayê xwe Orhan doğru kirî gotî İsmailê Ağê erê. Kerem. La dino dile mekan ya el van bera el me el me el me sarum Hela vala xwe bide qiz bukê gundê me meşiyan Nav zeviya we keleng zera we li me li me we li me saro Ez ê vala xwe dime çav zozanê Serhedê xalî mane Ji peza berxê we van koçera we li me li me we li me saro Tirsa min ê ji we tirsê germa deştê zor e. Ez ditirsim xirab bike rengê we van esmera we li me li me we li me saro Canê can. Lawko bîra min vê çiyayê we Baker çiyayê we Li me li me we li me sarum Hela vala xwe bide payza welatê me Serhedê min dî dara pelê xwe weşandê we Serdeviyayê we li me li me we li me sarum Ez ê bala xwe dime çaw zozanê Serhedê xalî mane. Ji hoze berxayê weş keriyê miyayê wey li me li me wey li me sarum Tirsa min ji wê tirsê germa deştê zor e. Ez ditirsim xira bike rengê we ema zeriyayê wey li me li me wey li me sarum Emine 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 Vay Emine Emine heyra kone bilind berda sürüme Delalye zozane bilind berda wer sürüme Mal û milke min malûma xwe de li dinê da zor zaf e. Ez ê bikişînim çarşî bazara Erzurma di şewitîye Emîna mele re bazar bikem Helîmekî dar bi sirme ya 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 êr ya êr ya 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 êr ya êr ya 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 êr ya êr ya êr ya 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 êr ya êr way. Emine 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 Vay Emine Emine heyra germa havîne kele kele Zozane me dexde binye da mêrge xele Emîna mele de nava qiz û kêlê da îsal bû sergele ya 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 er ya er ya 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 er ya er ya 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 er ya er ya er ya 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 er ya er vay. Midî xorte mala ekeleştîna tivingê wan lava piya jêrî da dijdarê nerdîwanê. Min rêbera xwedê nava xorte mala keleştîna da çavê xwe gera nerdî ji bejna Simayîlê axê. Ez nizanim gelo ka gula xorta rewşa wa xilo ve dîwanê. Bira Xwedê kula xwe bikira mala sere sebeba min nizam min xewa şirîn da dervekî Simayîl axê dane. Derê birca belek vekir qibe qibe mela rûniştine li ser sînga Îsmaîlê min ê delal di xûnê Yasînê berxe wa xilo evê Qur'anê Eman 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 were eman were eman were Rabela wa khaila wa khaila ala khawgra Allah Canê can. Mamoste tu her bijî deng dirê te sabe. Mamoste daxwaz pir zêde ne, pir zêde ne dengbêj çend hew dengbêjê medya hatin. Ez slavê wan ji te re bêjim. İbrahim Ünlü hat wekî dî jî deng yekî dî hevalekî dî ji te re şê Şahê Polat dibêje. Ez bawer dikim te re duê amca belkî te nas dike. Slavê wî germ hene. Her wisa erê dengbêj Mihemed Şîrin Seydana hatiye. Slavê wî jî hene. Spas dikim ji bo wî jî. Hüseyin Tekin her wisa gelek heval alê Mehmet Arî Tufan ew jî vaya li vir e. Spas dikim ji bo wan bi rastî jî gelek gelek silavan. Adilê Wanê aşîtixwaz ew hatiye ser silav şandine. Em spasiya xwe ji bo wî jî dikin. Mamoste way qasî ku dixuyê milet bîra te kiriye gelê hevalan parve kin. Ji kerema xwe re parve bikin. Dengbêj Vahap Dorman hatiye. Spas dikin ji bo wî jî gelê hevalan parve bikin. Eger ku parve bikin mamoste daxwazê we weynî cî. Ku ne parve nekin em daxwaza qut bikin. Mamoste tu dê çi? Em ê yekmen bin çav. Mamoste mamoste bi rastî jî mamoste tu zanê sual sual min gelek zêde nivîsandine. Lê ku em bi suala herin tu qet strana nabêje ez dibêjim em gor daxwazê wan herin bes ku tu dika navê strana kê gotî wan ji me re bêje. Ez barim te Emînê got Emînê Fesîh xwestibû tev Ergîn te Emînê got niha mesela Recayî heyî Elîfê xwestiyê. Elîfê stranek wer cem te heyî tune ez nizanim. Yekî di hevalekî dî Eyîb xwestiyê Adil Begê strana Adil Begê xwestî. Mamedo xwestine Husnî Tove Ersîn xwestiyê Ferzê xwestine Gulê Gulo xwestine Hüseyin Tekîn ev mîvanê te Gulo xwestiyê strana Ferzende xwestine şerê Terxanê xwestine yani vana giş xwestine yê ku min nivîsandine yê ku min xwe nivîsandiyê mamoste ku em qişe bikin stran xana Em îşev heta sibê berrane. Em îşev heta sibê berrane. Silav rêz bo temam temaşevana bi taybetî jî Narî Şêxê xwişka Delal ji me re selam şandiye û ber çavê wî ez dibînim. Silav û rêz ji vir her halde ez bawer im ji dervayî welat e. Ez nas nakim ey Narîn Narîn Şêxê erê rast e rast e erê. Silav ji bo wî jî ew jî bi xêr hatine apê bavû tu jî bi xêr hatî û hemû bi xêr hatine. Gelê valan hemû bi xêr hatine gelek spas dikim ji bo wê ji kerema xwe re parve bikin. Mamoste strana em min navê wan gelek xwendin. Çiqas jî derbas were nizanim. Helîmcan Zey jî wê gotî Sifat Rifat Sare han gotî Helîmcanê. Gelo kekê Ferzan mamoste Delal dikare xemê bêje spas. A Şakir Koçû jî xemê xwestî zêde bû mamoste em qise bikin stran em nagînî. Biske ez gej bêjim gelê veran mamoste ew hînî çend carê dî bimîn vanê min. Yani ne îşev tenêyî. Em mamoste wer bikin yani bira heyf em wer bikin bira gerçi pişta wî germ bû ji wî re ne problemê em pir zêde neyşînin ji ber ku ew belkî pêşerojê yani yani çend bernameyê dî jî ew ê bibe mîvanê me ji ber wî jî ew ê wenîn rûbarî ve kerem ke mamoste. Kilamek ji Hafiza min revî ez bawer im ew kilam ew ê jî xwestibû arekî da birê me. Yekî xwestibû navê kelam ji biram çi ez ê bidim birê xwe ez vê kelam bêjim çi car disa xwestibû ji me ez wê bêjim xwedê hez bike lê ew ê din daqilê min danin. Tamam. Şero can tu ji xeyatî spas kirin bêtê kerem ke. Eman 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 Ewan eman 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 ewan eman Ewan eman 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 Mîrê min ferman e lo Lola mîrê min fermaya ane Wele xwedê ez ger pir rewa dikira ane Le derbeker adil begê mîrê muxsîdane Cotê xanima tesmîlê simko kiri malî rana şewtîl hêvya emir xaya ane mayne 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 wine mayne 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 mîrê min fermane loy Lola miras beryare behrewanê gelê Kurdan kedim gemiya serspiyê ekir. Adil begê mîrê zira çend sala li çayê wana xopan qaçaxê fîrariyê ekir. Xwedê kula xwe bike mala pismamê xayîn çûne deqê begê me da bêbextiyê ekir. Ema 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 Canê can. Hewar way hewar way xewar way ez gula me Hewar way ez gula me ye Hecî Musa beser mixe ez gule me ye Tu heciyê ez fille me ye Altın zerrin bê pere me ye ez maşuqa dînê xwe me ne layiqî devete me Kemalsiza bê fayde me ye Eger tu yaşê min dipirsî ez çarde me ye Eslê min dipirsî qîza Sakoyê Filekayê Xarpêtê Dergîsê Altirîk Paşa ez bi xwe me waye waye êdî xewar waye ez gula me dî waye. Hecî Musa bego sibeye guloteş Xarpêtê ra ji bêriyê ye Heyra guloteş Xarpêtê ra ji bêriyê ye Elbaşî da aliyê siyê ye. Eskerê Hecî Musa begê xwêtî girtin ortê Bozolya jot pêşiyê ye Hecî Musa tu serê min kur bikî bi guzana ye Axê goştê canê min rakî bi kelpetana ya Min san xwariye ez nayim ser dînê îslamiyê Wayê wayê êdî xewar wayê ez gula me dî wayê. Hacî Musa gula me gula dîne yem Dawa delme paçe gulên xwe tîne yem Rêka Stenbolê Anqerê digirim diqedîne yem Textê Sultan Ebdulhemîd digirim bi destekî dihejîne yem Gava gotina bi kevnê qebûl kirin ji xwe qebûl kirin Gava ku gotina min qebûl nekin ez ê temamê donze diwalê de ji nebiya bi xwe bi te bihesînim Wayê wayê ê xewar wayê ez gula me yim Vay vay van hewar vay hewar vay Hecî Musa bego mal mirat yo berzi barey ro mîna koy Eza çi bikim gaziya min tune mala te mirat yo kes imdada gulo nay Vay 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 Kekê Hüseyin bira biborîne em ê her kelamekî du bend bêjin ji bo dexwazê her kesî em bikarin qasî bînin cî. Erê mamoste mamoste tu kişayî dibêjî ez ez çî ez ser çîz bikim. Bi rastî jî ez nav da mame pir dixwazim. Yani pir xwazim maşallah hatî birazê mamoste marûf hatî Slavê wî jî hene, slav dikim ji bo wî jî, gelek gelek spas dikim ji bo hemiyan. Gelek varan gelek spas dikim ji bo hemiyan û hemû bi xêr hatin ser seraser çavratin ê ku em navê we nabînin ê ku şirove nakin em navê we nabînin ji ber wî yekê jî li qisûrê me nenêrin. Slavê me ji bo wê hemûyan. Mal şewitiya fayda min ji te re tune zekê Miraliş xalis e derbekî li bedena me daye Birîna min kur û xedar e mîrata gulê çartilikê îro ji cigera min derbas kê Gula hase va dikir beyaze rebelên gunde kevir ketim ji qula dile min te ra lêlî nakewê Min reberê toxtor rakir leşkera min razgiran li ser bavê Mehmed Salih Şahê dengbêja ez a pevgûn birîna û kûr û xedar e nizanim çi ra fitîlê nagire naxwe kewê lê le beyazê lê marûmê cara be pêşgirekî pêk li destê xwe bide ser birîna bavê min da bavê şîn bike îro çend û çend roj e xew bi çavê bavê min neketiye bira bavê Mehmed Salih Şahê dengbêja felan cara di ser xwe ra dikeve xewê may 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 Canê can. Ez du bendayî ji bo xwe bêjim. Kerem ke, kerem ke. Lolo remê berxê bi govî fera ya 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 atî yê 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 heyla la kaleka ya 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 aleway Murala mal şev dileme leme berxwe dîna o îro tîne daru be ye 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 ra ya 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 heyla la qirşuqa ya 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 aleway Mizgînikî nexirê dane destê min rebenê di ber reme de nexwe ye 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 eşe ye lo pir bedhayal e ye Kelê qîzî bû ka bextê we da min rabil keleka remê min rûnên dev û levê remê min temê ye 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 eske ye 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 lo ji pasa dayalê may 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 Rabe ra ya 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 be ye remê min ra ya ya be Rabe sa ya yar be ye Ez dibînim şewta qersê ji te re qonaxe lo yo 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 la li peya ya be vay Ez ê benda xwe kêm bêjim. Te her deng dirê te sav mamoste Yek sincar tamam. Yek buna serhedê ez wan jê du bêjim bila me biborîne. Tamam Adem Adem Oruç hatî dengbêjkî ciwan hatî spas dikim ji bo wî jî ew jî bi xêr hatî gelek spas dikim. Ez Melûl Melûl Swaro dengbêj Xiyasetî Simlî xwestiyê û hevalekî dî biskine kişan xwestibû. Yek jî Sadretîn Seyda Seyda Sadretîn Sincalê Talo xwestî. Erê yani vana xwestî gelek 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 silav hene spas dikim ji bo hemiyan. Ax delê ax lê delê lê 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 ax lê Dil bi xemê bi hevciya birîndarê û hêsîrê lê yê lê lê gulê Ê lê gulê rebenê nizanim gelo felekê çira li min ha kir Her çar royê maciriyê dilê dê û baba ji weleda sar kir macirê me vegeriyane ji maciriyê Baharê her kesek berê xwe de welat niza her çar royê maciriyê çima xwe sêmil de vala xwar kêmûr Koda kerim welatê Serhedê du meja li Sêrekê bi çar zêra û du meja kir Fehlek belkê mala te mîrat be nespar ve wexta gula Serhedê delal ya dilê feyat lawkê bilîkî û bextê we ketime Rabin sêrbik li nexşê maciriyê çawa girtiye destê gula Serhedê torina mala Emer Ke heyra mala derihda rema Seyrekê qeraca şar rema Katolîka bi parsê pûrsê qezenc kiriye Gula torina mala Emerî ra bi diko ez gerem li xumar kim Lê lê gulê marûmê ez rebena Xwedê ra li dinyayê gulim guleke rezînî Xaliq Rebî sing û berê gulê mînanî bax û bosanên welatê Serhedê salê carêk avlê dibezî. Felek belkê mala te mîras be ne sparva wexta gula Serhedê delal ya dilê Feyad dawkê bilikîm wextê ve ketime Rabin sêrbik li nexşê muhacirê çawa girtiye destê gula Serhedê torna mala Emer Ti heyra mala derihda rema seregê qerac ya şar rema katolika bi parsê bursê qezenc kiriye gula torna mala Emer xwe mehr kiriye bi diko hat gerime rizî Way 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 De lê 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 gulê Bi ordama giranê gulê Xwedanê kemal û marîfetê gulê Qîza Esedê Xêlitê bi raziya Fethullahê torina mala Emerê gulê Ser pê Sekîniya Mêrkê Hesenî şewra heftavê Hesena temamî tebiyê gulê Di saniya emrê xwe de dawiya dawiyê bû hêsir û girtiye destê her şar royê maciriyê lê lê yê lê lê gulê way. Canê can. Me bendekî gulê kêm got bira biborin temaşevan. Mamoste tişta ji ber ku birasî zêde ne ew yekê gotî çi em zêke te re bêjim Narîn Şêxê gotî çi xwezî bi wê rojê ku ez li kêleka te rûnim û li stranên te bi zindî gudar bikim keko can gotiye gelekî baş spas wê. Eger li vî welatî be kinga bixwaze ez amadarim. Ama li Ewropayê be ez du sal par û pêrar çûm Ewropayê xwazil min bizanbiya min ê ji re bota li gor dilê wî. İnşallah bibe nesîb em bêjin. Orhan gotiye, Orhan Demîrbag gotiye wey temenê te dirêj be mamoste Mehmedê Beyro û gelê gelê silave ne. Gelê vana birastî jî ez dixwazim ew kê wena gişka yek bi yek bixwînim. Birastî jî wexta ku em bixwînin ji xwe me dev ji suala berda. Yani me dev ji suala berda em ê suala bername pêş me de berdewam bikin. Ji ber ku daxwaz pir zêde ne. Ez du bendê Sincarê Talo ji mela re bêjim, mela serê me bidin bela. Tamam. Bira ji me re dua bikin baba. Erê erê. Evdê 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 lez bi qurban hêve hêve rane Birxê mala bavê min marûmê hêve hêve rane Çira kwane reşê erebî dişxule cêvana Xwedê ez revenim nizanim û me meş'ele gelo ez nizanim Fener ya lefin dedonim Çira hey Le de kwane reşê erebî da dişxule ez revena Xwedê nizanim û me meş'ele nizanim Fener ya lefin dedone Evda lîjmana evdê li Xwedê di hevnî qeyd û zincîrê te giran ne sinê xamin ti sirsim nîge sincarê talo bi rebde berde bi xatirê min kevnê lejê vada nîge min qermiye çûn hatine çavê min kor bi cêsira ne destê min pe bukê qermiye ser şirîtê konê hema Yaman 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 ah yaman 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 sen yaman Canê can. Evde Evde ez bi qurba çemê payê tê bi ser min maruma Xwedê da li me li me xeraba payê dixişe jêva da bi ser mêsira Xwedê da li me li me Hela bi bextê te ket meyra çend û çend rone Çavê min sincarî talone Kedê za min pe bikire zi Gavekê bi maqulî letîfê bila zê rûnê em li cemê Werê Îzna min bi destê gavekê bi maqulî letîfê rûnê em li cemê Destê min nava destê sincarê talo bide evdal ji mala evdêlo Le to axakî zorî zexmî min sincarê talo ra sirgûn bike alîkî me rûs e yek lebs e yek ecem e yê ma Yeman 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 ax yeman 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 Hüseyin yeman. Reşim xwara sincarê talo gula xorta li dinyayê Hew bidîn hatim û time ma bi xwe dayê li dinyayê te nivînê May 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 Bavo Recayê we te re şer dike divê tu peyamê me naxwînî. Aa, zaten mamoste mamoste min nivîsandî. Erê erê min nivîsa duê jî duê jî negotî Emînê Emînê digot Emînê duê negotî duê bira bêjî min nivîsa min got. Kerem ki. Elifê digolê waxlê waxlê Emînê lê law min mar mê xewlekê di xewa xwe de digel we dilê min di xewlê de çima ew qal halê min tirsiyayê min dî mala faro mala quto mala dîbo lê ribinê Îran li çemê padişa gelgirê xwe mal bi devê çapinyan li sistema levdidan jol yan ji esir de her sê eşîk ra ji hevdu qetiyane digirin agir cinazê birayê min li meydanê lê dixuyalê. Ra bi destê min bire min berê xwe bi qesra bi şarê şet û hemû gozê eşîr min ji berê da mêr kuştine ha û gumanê wan jê hebe nahêle cinazê birayê me li erdê bimîne lê. Elifê Emînê erdê xwenga bi destê ev do girtî mîna irça bi birîm ser ev da kirin zanîn berê xwe da li qesra bi şarê çeto bi şar bi balê qesrê diket bi dengê eynê makir golê lê waxlê lê lê Elifê Emînê lawe xêrê ya xêr naxayê min xêr ji xêra birîne Mala Faro, mala Quto, mala Dîbol Çemê Padişo Girgirê xwe malo deve çapinya nusise mal ev du daliya ji do esir da her sê eşîrê gira ji du qetiyalen digerin agir ji nasê birayê Lo bişara Ez ê bi bextê gora çeto ketme û eşîrin ji ber hêva mêra mêr kuştine, mileta xwe kuştina mêra da tunîne. Kesî ji bav û kala ra salix nedaye, wexta mêr û mêra bikuje. Ler meydanê zinazê xweş nêra veşêre ji mêrê camê re tu şerefêk ne law. Bi şarê çeto di golî fehmînê law Bi qebra bavê xwe kim nanê mala we kim gava mala faro mala quto Mala dî bal çemê padişo gelgirê xwe mala bi deve çabilya Nususe malev du dalya kozika birayê tel miqabilî kozika Emînê Şikar Hesenê Osman bû Vacê bi serê bavê xwe kim ha û gumanê tivinga min ji birayê te tune Here sowala birayê xwe bike ji Emînê Uskan ji Hesenê Osman ji bavê Şemsedînê lê. Elîfê Emîn her du xwenga bi dest ew digirtin nawirça bi birîn ser ev da kirin zarî berê xwe dane qesra Hesenê Ozma Hesen bi malê qesrê diket bi dengê eylê ba kir go lê lê wax lê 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 Elîfê Emînê lawe xêrê ya xêrî naxayê min xêr ji xêra birîne Mala Faro, mala Quto, mala Dîbol Çemê Padişo Gelgirê xwe malo dere çapilyan sîstema levdu dalyaş do esir da her sê eşîrê girajê du qetyar em digerin agerin cinazê birayê me tunîne em çûne cem mişare çeto xweşmêro bi sonda temam son dixwaz go ha û gumanê tivinga mij birayê we tunîne here sowala birayê xwe bike cemînê Uskan ji Hesenê Osman ji bavê Şemsedîne lo. Lo Hesena Ez ê bi bexte gora ez bona va ketme û eşîrin ji ber hêda mêra min kuştine kuştina mêra ji mêra re eynîne kesî ji bav û kala re xeva salix nedaye wexta merû mêra bikuje ler meydanê zinazê xweş mêra veşêra ji mêrê camê re tu şerefek ne law. Hesenê Osman digo Elîfê Emînê law xebera bi şarê çeto e gava mala faro mala quto mala dî balçemê padişa gelgere xwe mala bi devê çapilya nususe mala du dalya kozika birayê tel miqabilî kozika min bû Ewley û xaynetiya tivinga min ji bo birayê te tune bûm bala xwe de uskanê birayê te carê carê derba kuştinê bi ser min de dişîne. Çavê û lê û dervekêr me bixe cotê xalim em li qesrê da bê bimîne lê birayê te ez mecbûr kirim paşê min dervekî çapilê li bedena Ozkanê birayê te da û te bavê te qeliyayê birayê te minet ji derba min negirt vorta çapiliya xwe girt dirêjî kozîka min kir ez yeqîn dikim birîna wî sar bû mat kozîka min de salxê kozîka xwe ji te ra bidim here cinazê birayê xwe bibîne bira li erdê nemîne lê. Lê Elîfe Emîne lola xwe berde ezika jor ezika jêrîn dara silo hemza xwe berde kozika pişta qesre lê di kozika bide cinazê birayê xwe bibîne mêrekî heyfe bira li erdê nemîne lê Elîfê di golê lê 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 Emînê Weyla dil bi kulê dil bi xemê la dil bi birînê û ra bi destê bi biger em ê bi dilê kulo bi birîn bakin bê lo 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 Uskano Berxê mala bavê min o Uskano Wî lawiko çi bildirêja la min pano Li dinyayê hem ê bo û hem berano Te çi rewt ocaxê mala bavê min qelaniyê Waxilê rebenê Ji mala bavê min kesek nema ji pêşa çi eşîra çar mala xufaro mala qutuwax mala dîbo lo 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 bibe sekano may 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 Ez cara wan peyama dixwînim şûna de şaş dikim. Gelek peyam tê mamoste bi rastî jî peyam pir zêde tê em spasiya xwe ji bo wan hemûya dikin. Edîp Edîp jî li ser zimanê Kurdî bernama wî heye bi rastî jî ez gelek pêwîstî dibînim li ser zimanê Kurdî eger nîqaş hebin yan jî li ser wî hinek tiştan biwêjin bi rastî jî di cî dayî û pîroz e karekî pîroz e bi taybetî li ser zimanê Kurdî em spas dikin ji bo kekê Edîp û bernama wî hêvî dikim ew bi ser bikeve di wê hêlê de gelek heval şandine û bi taybetî jî va yê ku te rin dişopîne yek jî narîn e narîn hindik hevala jî îkaz dike dibêj yanê hemû stran xweş in dibêj yanê stran yek bi yek nexwezin gişî xweş in dibêje bi rastî jî wisa ye ê tabî her kesek bi rastî jî strankê hez dike taybetiyê wan hene em gelekî spasiya xwe ji bo wan dikin ji bo hemû hevalan. Mamoste yanê du saetê me me got em du saeta berdewam dikin. Ez bawer dikim pişta te germ bî em ka em vê biskî tu nas kine. Lê eger hevalê me dixwazin hevalê me dixwazin em nîv saetê dirêj bikin em dikarin nîv saetê dî dirêj bikin. Eger ku hevalê Dengbêj TV yanê berpirsyarê Dengbêj TV bixwazin ji ber ku bi rastî jî ez nexwazim mamoste pir biqefilînim em ji xwe berdewam dikin ya. Qatê ser me. Qatê ser me rast. Erê. Ha, wê çaxê ji ber wê jî ji ber wê jî wê çaxê mamoste zanim çi bikin. Tu çi hema li ser hev wek hetanî saet em ê 10 deqê dî 15 deqê dî em dîsa bi hev rawin bira cinayê te jî aciz nebin. Tu dibê çi? Erê dibe min dî war ew ewek peyama fesih derbas bû. Bira fesah ji te neqeyde. Fesih çi dixwaze? Tişk min dî Fesih Emînî xwestû çi Emînî got zûva xwestû. Min got. Belê. Îca îca çi xwestî? Îca tu yekî dî xwestî îca melûr biske çi gotiye? Gotiye melûr memûr asê ne gotî êway bû du hez dixwazim mamoste ji herî kerê yek dikeve. Yani ji kekê Fesih hebêje yek xwest te got yani dabestin yani. Gelek spas ji bo hemê gerevalan. Tamam kerem ke mamoste em çend hewê dijî zaten em înê ew kê mamoste ez navkê bixwe bibêjim Adem Oruç ji te ew lawkê dengbêjê ciwan ji te xwestibû ew xwestibû dîdarê talo xwestibû ez bawer dikim ew stran ji te xwestibû wî ez Sincarê talo hat gotinê. Sincarê talo hat gotinê belê. Tamam meşe em bêjin kekê tamam berdewam. Hevalê me gotin tu dikare berdewam bike lê wê mîvanê mamoste rewşa mamoste ji ber ku cînarê wî li qatê jorin dengê wî jî bilind dibe deng bilind dibe îşev dengê wî jî gelekî bilind e ji ber wî jî em cînarê wî jî aciz nekin zaten em berdewam dikin gelê hevalan. Ez dixwazim vî jî bêjim bi rastî jî niha apê Zahar. Dengbêjê navdar Zahir Zaharo û bi taybetî jî me soz ji wî jî girtî. Em ê wî jî Silav rêz vir heta Îdînê. Silav rêz vir heta Îdînê ji bo birêz Zahir. Tu her hebî mamoste spas kirin bo te jî û ez dixwazim her du mamosta jî yani ne bi bernamekê bi çend bername wisa berdewam bikin hur jî bi rastî ji bo ciwanê me gelekî ew ê pêwîstîke mezin heye rawin rûçkandina wan gotinê wan qisedanê wan stranê wan belî ciwan jî gelek ciwan te gudarî dike bira ew jî ji vana hindikî weke ders bigirin û xwe pêşta lê bixin gelek spas dikim ji bo wan jî kelemeke mamoste tu xwazî ji me re çi hewd jî bêjî em zate tu bawer bike min sual mamoste pir nivîsandine lê wayê min zêde dikim suala nikarim ji te bipirsim ji ber ku daxwaz pir zêde ne daxwaz me bîra te kirin tu ziva tu ne bîra te kirin daxwaz zêde ne kerem ke Midî Edîp Aytek wa kilama Ceberî xwestiye kilama Ceberî kes jê tu benda bêjim ji bo dexwaza werî cî em wa din jî yek bend du bend bêjin bira qasî ji destê me hatiye em dexwaza her kesî mirî cî. Kerem ke. Lê dayê riben hatiye mala bavê marûmê îşe mêvanekî pir ezîz e. Ez rêbera Xwedê nizanim gelo jê re çi layiq e çi caiz e. Tiştê ez layiqê vî mêvanê mala bavê xwe dibînim. Ez ê bazinê desta xirxalê linga derxim, min re heya sibê ji xwe re pê bilîze. Ax eman emayê wê la ribinizî Midî qîzkê digo lê lê dayê wê de here hey mel'ûma orê. Hela rabe sêr bike ne tu pîr bûyî wesiyayî mayî li devê û gorê. Îşev jê xwarê min û cebelikê layê mîrê Serhedê ra Tu bûyî cehnûkî toriyê nez helyam Ax eman emayê wê la ribinizim Midî pîrê digo lê lê lawo kavilyê gundê me bi şev te wa bigere Bi salixê salixdar ev gotinê gotin bêja Tevdir û girîşa da vî mêvanî mînanî girîşa da cebelikê layê mîrê serhedê ye berxê şirikê kostekê saetê papaxê qivircix bi hev ra şerê wê lê lê la tu ser ricarî her kes te dibêje Dayika te pîre evî ji min re bihêl here. Ax eman emayê wê la derd giranê way. Canê can. Birayê Saîd ji Diyarbekirê wa gotiye kelamek mala Usbê Seydo bêje. Bendekî ji kelamek mala Usbê Seydo bêje. Qiyasetî Simlî jî gotiye Melûl Siwaro bêje. Ez ê qe carê ji te re got. Ew ê kê gotî ha Mesûd Polat gotî yar yar Meyro bêje gotî tu nivîsî min nawîne min nivîsî bi rastî min nivîsand li vir. Tabî ku nivîs bi nav hev diketin mamoste em ji bîr dikirin car caran kekê Mesûd min ew te jî nivîsand min ew jî got mamoste jî em qe neyşînin. Bendekî got ne ez benda dawî ji bo hevalê Mesûd bêjim. Tamam kerem ki. Kerem ki gelek spas dikim. Rebene Hew rebene Ah rebenem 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 Ah rebenem Rebena bavê Salih Beyayê xerîbî ro çend û çend roj ji welatê xerîb zamanê kesiriyê de dayê Dîdarê ba dikilêlê. Çemê çemê xezalê dikevime za gulî kure bi darê terê. Kula Xwedê bira bi kul bela têkeve mala serê sebebe Emerê Mihê Layê Perîxanê eşîra xiya gire gire badika bi bêbextê dor kozika bavê salê girtin ez rêberê esîrê min ser bavê salê şerê Xwezî ji xêra Xwedê re peyakî Xwedanî xêra cavek bida binê xetê birayê dilşewdî bavê Sulhedî mala te mîrat bot gaziya birayê xwe reblexê ma tirkî nizanin Kurmancî daîm jê re digotin Seyîdxanê Kerrêm Vay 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 Ez rebenêm hew rebenêm Ax rebenêm rebena bavê Salih Beyay xerîbî roa çend û çend roj e welatê xerîb da manel kesiriyê da daîm Vay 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 Canê can. Şerbet çi berim baba? Şerbet pe peke ver qırkamı. Em dikarin bidin birîna. Delê lê mêrar bilêjê bara Xwedê da bi ser min da tê gurinê ewran û esmanayê vê mijê xwe berdayê pozê Mêrdînê çayê Qerejdaxê Sûra diyar bike devê çeman û xozana lo lo malîno gundîno vextê we da em ez dimirim hûn dimînin û merzerê min kolin serê rêk û dirbê destûya kevirê reştavana bi şebeqa sibê ra bi dengê mele şefiya ra bira têkeve goyê min şinge şingê zincîlê satilê di toqatî bêrîvan diçirê bêriyê bira meyroka deral ber merzerê em derbas be pozê şimika xulkê lamil de revê alemê belkîn gav xeçavê min sêw evdalê xwedê hebe tozê şimikê bêrîvana vay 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 Dêlê meyro ez xulî me ilmê Wax li min e lê meyro wî Ez xulê meyro Cindî me Ez maşuqe keboka gozele Lasım narincime Dilekî nayê bi su çadira li ser meyroka xwe bengî me malî gundî no Ez nexweşim nexweşê xestexana Diyarbekir jê wardas xerîbim Biri kurum li me vay la li me Ez bê xwedî me vay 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 Canê can. Mamoste ez te nivîskî bixwînim nivîs dîsa nivîsa Narînê dibêje eger misade hebe ez ê pirsekê ji kekê Mihemed bikim Yani bilim bikim herhalde. Pirsa min ew e keko her kes li pêş navê xwe dengbêj dinivîsîne û xwe dengbêj dihesibîne. Gelo nêrîna te li ser vê mijarê çi ye? Gotiye ez ez bawer dikim ev sual min jî ji te dikir em dibêjin em bêlînin zaten gelek gelek mîwan hene gelek jî ew hene ez bawer dikim mamoste naxwaze bersîva wî jî bide yani me tevê jî qise kiriyê naxwaze însanan gel bêşîne yanê bi rastî jî du hêrî ve gelekî nefs piçûk e yanê ez nêrînê wî dizanim ji ber wî yekî jî ser jî mamoste dixwaze xwe li ser tiştekî bêjî kerem ke Keko ez ji 59 vir da kilama dibêjim zarokiyê da lê profesyonelî ji 71 vir da dibêjim. Ez helayê dengbêj nim, ez şagirt im. Wekî din jî xwişka me Narîn bira ew çêkê hesabî. Tamam. Mamoste hevalekî me di gotî bû sê cara dinivisînim. Murad Salam Alef. Ava sê care ez dubare dikim. Kilam navê kilamê nizan ez bawer dikim. Kilam Delê lêlê delalê navê te nizanim navekî şîrin ba te dikim te te fam kir mamoste. Ax delê delê lê lê. Lê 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 delaliyê De lê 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 delaliyê heyran navê te nizanibi navê şirîn ba dikim navê te xatûne Ez ê bi xola ma bejna zirav şê û şê biskê di şê midiyê di ser henarê rûkê te da bela bûne Zerî were ramî salekê taxima sing û verê xwe guare heyderê li min kere min ke gidîm Lê bêbextê var hevalo girê min tej muradê derbas bûne lê li lê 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 li lê lê li lê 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 li lê lê li lê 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 li lê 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 sebra dila Delê lê lê delalî heyran bejna te ziravê mînanî tak rihana di golê da qama min tune bû min ê gavekê baş berê xwe berda pê da û ez zerî xwezil ji xêra mala Xwedê re tu bûka mala bavê min ba te ramî salek taxima sing û berê xwe guarê Heyder îlmî kerem kira bi serê min ramî sala te gidî Bira ez heft sala bi mama kela Romê di hepsê da lê wax lê li lê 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 li lê lê li lê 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 li lê lê li lê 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 li lê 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 sebra dila Canê can. De lo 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 lawiko tez min rebena Xwedê xêrê law xel bi şevê roketê heyra kar û barê zivistanê Ez rebena Xwedê li çaw zozana ketim serê min xalî nebû min şê ji dûmanê û berjê da ketim deştê çavê min venebû reşê şêş taviyê hûr baranê sibe bû min dî lawkê min ji wêr tasa xwe derket tol ji tola jina xwêrsa darik di cerg û bîlanê min da lê da û destê min ji kar û emelê dinyayê sar kir Destê min min e geriya min digot 33 guliyê xwe yê hûrê hûr bûr û ji bo lawikê xwe biavên berbendê gulika vê kitanê li lê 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 li lê lê li lê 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 li lê lê li lê lê Sebrê wele xel bi şevê roketê heyra mal û temelê dunyalikê ne te mala min xirab kire bi adetê bûsilê nawele kilsê me bi gire danî lam wê tim tê li lê lê may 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 Canê can. Deng dê de sav mamoste mamoste rexne henek ez rexna bixwînim ez em yek stran dijî dibêjin em em dawî li bernameyê tînin ji ber ku cinayê te bir aciz nebin. Şakir Encû got çi deng xweş delal her hebî. Kaniya Sar gotî bendekî ji kirama sînem dixwazim em heftê pêş me yan jî hefteyekî dîn em ê dîsa mamoste weynin ji ber ku mamoste ew hînê çend cara derdikeve ser bernama min Gelê hevalan bi rastî jî îşev strana em nikare gişkî bêjin mimkün jî nene yani mimkün jî nene lê bi rastî jî mamoste we nafirîne ez zanim we nafirîne gelek spas dikim Muştan selam gotiyê Edîb gotiyê tu her hebî Kîkê Ferzan dilbirînê evînê spas dikim ji bo te Kek Ferzan gotî Mesûd Polat li wek Kek Ferzan dirêvîn erê spas dikim ji bo te kekê. Can Can gotiyê saet xweş be mamoste evkê Mesûd Polat gotiyê tu her hebî. Orhan êvar baş bo hevalekî gotiyê Kan Derya Bebe gotî anlamadım ama yanık yanık söylüyor. Türkçe galiba Derya Bebek bir bayan arkadaşımız. Ona, ona bir tane bir tane Türkçe söyler. Bir paragraf. Tamam. Tamam. Dur, biraz em geçelim, em cürej bêjin dura. Nuri Dinç spas, Frankfurt spas, Yasin Bingöl spas, Recai Goti Cane Cane her bijî falan spas dikim wê te. Xetîf Zoy spas dikim, Kekê Xetîf spas, Mesut Sel spas, Yasin Eyüp Goti Kekê Ferzan te bernameyeke xweş çêkir, gelek spas, spasiya xwe dişînim. Gelek spas dikim wê te jî. Murat kêfa wî hat derstrana wî got saxlam alev gotî can can Amed Cenşî spas bo te jî Aytekîn spas Murat spas kekê heval gelê heval tamam kek gotî narînê gotî yani li piştî gotinê te gotî tamam hat famkirin keko can spas Yasîn Bingel spas Selezgîn İlyas Can hatiye. İlyas Can dengbêjkî me ciwan e. Ew jî bi xêratî spas kirin bo te jî. Tu her hebî kekê kan evekê biskir ha evekê vê ez zanim Mehmet Mehmet Aslan gotî kekê Mehmet bi rastî jî min stran te revandiyê duê min çend cara nivîsandî kekê cardî ji kerema xwe re Mehmet Aslan gotî mamoste Ferzan daxwaziya hene bira bîra neke. Kekê welê ka ji min re bêje min ya te bîr kiriye. Yani lêborîn dixwazim bi rastî jî ya te min ji bîr kiriye tu wer min yani tu bîra min çû yani. Kala carî bêje em mamoste re bêjin lê carek dî ku em îja nebî jî bixêr em ê carek dî bêjin. Gelê varan spas kir ji bo hemiyan û hemû bixêr hatine. Mamoste gelek heval te gudarî dikin bi rastî jî gelek heval ez niha li cem xwe 115 kesan dibînim. Pir spas dikim ji bo wê hemûyan. Hemû bixêr hatine ser sera ser çavar hatine. Bi rastî jî mamostekî weke Mihemed weke Apê Zahar her wisa hinek mamostê me dî Kazo her wisa gelek mamostê me dî jî hene. Gerekê em xwe di vana derbikevin, em vana tacê serê me nin. Vana tê ji me re di vî salê xwe re ji me re strana dibêjin. Em gerek qedir û qîmetê wan bizanibin. Ez gelek spasiya xwe pêşkêş dikim bi navê Dengbêj TV ji bo mamoste Mihemed ji ber ku bi rastî jî ez nefirandim. Heta min car caran nas dikim min got mamoste navê jî tu dernekeve digot na min soz dayî te ez gerekê derkevim ji bo te bernameyê te ez gelek spas dikim mamoste. Mamoste em dibêjin em bi yek stranekê dawî lê weynin. Em îşev dawî lê weynin. Em ê ji xwe em hînê berdewam dikin. Bi rastî jî min sual gelek amade kiribûn min ji ber ku daxwaz pir zêde bûn min sual ji te sual nekirin. Em ê ji apê re so bipirsin, şagirtiyê we bipirsin, ka fêkiriyê we çawa berdewam kir em ji wî bipirsin. Em gelek tişt dipirsin. Bi ciwan jî va tiştana ji bo ciwanê me jî bi rastî jî pêwîstî heye va tiştana gudar bikin, fêr bin. Ez di benda stranê te ya Tirkî me keko can gotî, Narinê gotî kerem ke. Wê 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 bendê wî ji bo Tirkî bijî. Ew ez ez karim bi Kurdî bi Tirkî jî hinek ji wê re bêjim. O arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Dengbêjlik Kürt tarihinin sözlü edebiyatının temel taşlarıdır. Yani Kürtler siz de biliyorsunuz ki zaman binlerce yıl kendi kültürünü, şarkılarını sözlü olarak getirmişler. Yani yazılı değildir. Onun için dengbêjler Kürt tarihinin edebiyatının temel taşlarıdır. Bunu söyleyeyim. Kerem ki mamoste. Sînemdir ya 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 Xwedê ye ye çiqayas qewaxene ye temam hikmetê di xwe da ya yewane ye yewe Sînem ra bilva qewa sêrvike kokê wan di erda serê wan bişêkene gazin û loma ji minekî Herçiya li jêr bê serê canib û camê raljorê temam nivîsîn yazî û qederê xwe da nesîne ye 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 Sînemî ro yo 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 ji bona ya te dihebînim bajarê mikse mihela ku salê carek lê dibe biha ya ya ye Bi bextê we da me balê xelpelê binefşe wel gernê davê ji ser pelê dar çavê xwe digerînim bejna tê nabînim gazin loma ji min nekî me nizam û feleka min û te va xayinê diçine ma sîn mib sînema min re bajarê miksê da ya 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 bûye yek cem. Bajarê Miksê mihela ku me herfek diye hey û cîm li navê ye ye cîm Bi bextê we da me gerde li Gawsiyê sînema min bi zîv û zêr kilday zor da xwe berday ser sedrê girt perde xwe navê Sîne mala te mîrat bûye yad qabiliyê gunda da taniye serê min rebenê Xwedê tu qe nabêjî feqî gune ye Mînanî mesîkî di binê behra de salê carek dayî max dike ji bo xatirê yê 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 qulçek û avê way. Canê can. Biraz sê bendî sînemê ji biskirin temaşevanê me bibûne. Gelek spas mamoste. Dağımdır benim dağlar dağımdır benim gam ortağımdır benim gam ortağımdır benim Söyletmen çok ağlarım Söyletmen çok ağlarım Yaman çağımdır benim Yaman çağımdır benim Oy dağlar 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 Vay dağlar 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 Başı dumanlı dağlar Göğsü çimenli dağlar Ben derdimi söylersem Ben derdimi söylersem Gök durur bulut ağlar. Wey mamoste tu her bijî ya wele em jî rida Tirkî tu ber Tirkî jî bêjê. Te baya xweş ku gelek gelek spas dikim ez bawer dikim ev heva jî keyf xweş bî. Boy dexaza Gelek bala mamoste me Kurdî nizanin ji boy dexaza wercî. Tamam. Yekî yekî me Kurd gotî mewêje gotî gotî. Kaviske kî bû gotî bi Tirkî mewêje. Ya hevala tu ji nava nava çima me qas ew dikin Yani em Kurd miletekî gelekî mîvanperwer in, mîvanê me na kî dibin bira bibin. Yani li gor kevneşopiyên me, gerdeşên me em mîvana dijminê me bijî em nafirînin. Ji bo wî Hayrettin Bayram gotî geliyê Zîlan kekê heftê pêş me înşallah înşallah heftê pêş me heftê pêş me yan jî heftê gidîn mamoste evînê em ê te mamoste înî berdewam dikin. Ji ber wî kî jî ez lêbûnê xwe ji we dixwazim. Bi rastî jî mamoste me wekî we jî dît me îro me vê vara destpêkê me swal du swal jî swal kirin me piştî wî swal jî swal nekirin ji ber ku me hinkî xwe li gor swala jî amade kir û me dixwest em hinkî derheqê şagirtiyê de şagirtî û naberê şagirtî û dengbêjan ka çawa ye wetê çi watê apê reso em hinkî nîqaş bikin li ser wî nirxê wî li ser dengbêjiyê her wisa lê me tişt nekir em ji xwe em hatin dawiya bernameyê bername wê du saet û 20 deqan me em berdewam dikin dem pir zû derbas bû mamoste mamoste jî nezikinî hetanî ku karî û ew kê wana giş hanîn cî daxwazê we hanîn cî ê ku manin jî ê ku manin jî bila heval dilê xwe meylin bi taybetî Memet kekê Memet dilê xwe meylê înşala heftê pêş me em ê dîsa bi hev rabûn yan ji hefteyekî pêş wî çi gotiye Memet kiye çi gotiye Mehmet Aslan gotî te daxwaza min gotî te daxwaza min ew nekî kala bisk çi nivîsandî her bijî kala bisk ez mizek Mehmet Aslan êvar baş mamoste saet çi xwestiye nizanim ben min nedî mamoste min rastî min stran wî nedî çi nivîsandî min nedî erê kevirê mezin ew jî hatî silav ji bo te jî silav ji bo hemiyan mamoste em gotinê tê dawî bigirin wekî ku tu jî zane em hê pêşerojê carî bi hev re bin me va bernamana yani ji bo yek bernamekê ne me ji bo çend bername me got em ê bi hev re bin îşev daxwaz xilas nabin em heta sibê jî xilas nabin lê tu zane der dora te jî ne müsait e ser te cînar radikevin xeve ew koman heyî ji ber wî jî em gotinê te dawî bigirin em xatir ji van bixwazin em ê carî pêşerojê li hev re kerem kir. Belê. Hevalê me ku gotina me bi Tirkî ez bawer rexne kiriye veya neecibandiye. Bira hevalê me bizan be karê me senaetê me Kurdî ye em kilama dibêjin, kurmancî dibêjin. Lê ji însanan re em rêzdar in ji bo ku însan ji me re rêzdar bin. Yanî em dexwaza wî temaşevanê bi tirkî dibêjin, bira sibê nebêje min nizanbû ew jî ji me re bendekî kelama bi tirkî negot. Ji bo vî ye. Yek ya dida ji hemû temaşevanan re selav û rêz kesê ku heta vê saeta dereng em guhdar kirinin dexwaza Şakirê lay birê min Zahir maye ez ê ewê jî car din înşallah ecel firsendê bide ez jê re bijim kilama xemê îro sira nehatiye. Tamam. Ez ew ji min naxeyde ew ji malê ye loma. Lê wekî dinê qasî ji destê me hat me xwest em dexwaz her kesî bînin cî ama ne dem ne derfet mumkun nebûn. Bira biborin înşallah hefta pêşiya me ji heşî dexwazê ji îro de manin em ê ji wan de dest pê kin bêjin silav û rêz ji bo her kesî şev baş. Tu her bijî gelek spas dikim. Dîsa Narînê gotî en dawî gotî gotî ça daxwaza min tenê tu bi dengê xwe hezar salî bijî yanî bi hezar salî be yani. Spasdarim. Gelek spas dikim te. Mehmet Aslan her bijî mamoste. Tu her hebî kekê Mehmet bi rastî jî lêbûna xwe dixwazim. Bi rastî jî min strana te nedît, daxwaza te jî min nedît. Derbaz û duya re şirove derbaz û lê bi xêr hefteyê pêş me înşallah em ê daxwaz jî wê jî weynin cî. Ew jî Orhan jî gotî ez jî gotî xemê dixwazim. Wê çaxê em daxwaza hûr de bi hev re weynin cî hefteyê pêş me. Gelek spas eger armanc daxwaz bîanîn be bir herkes gudarî pêşit be. Erê, erê, tamam. Bu mamoste ez ez pir pir spas dikim. Tu her hebî, Xwedê temenekî dirêj bite. Bira her tişt bi dilê te be. Te min nefirandin. Tu hat du saet, du saet û nîvat li ser ber ser vê weşana zindî te ji me re stran di vî salê xwe de ji me re stran got. Hêvî dikim gel ji te re hurmet bikin, te bîr nekin, tim cem te bin. û ez hêvî dikim gelek ciwan jî werin bin şagirtê te ji te strana xwe bikin. Nirxê gelê Kurd hû bikin, nirxê dengbêjiyê hû bikin, dengbêjî tê çi wateyê hû bikin, fêr bin. Hêvî dikim ew ê zêde bin. Dîsa Sadretîn Güler yanê Seyda dîsa silav şandine. Gotiye ez gelekî spas dikim ji bo we. Gelek gelek spas dikim ji bo hemûyan. Mamoste bimînî xêr xweşiyê de şev baş hetanî carek dî em ê dîsa bi hev re bin. Rehet çi bi dilê te. Ser serê min, ser çavê min. Tu dikar xwe deynê. Gelê valan gelek spas ji bo hemûyan. Ez giştim dawiya bernama xwe îşev Mehmet Kekê Mehmet Kekê Mehmet ez te bigirim ka te kamera şandî ez te bigirim du gotina bêje ez bigirim Kekê Mehmet me daxwaza wî nanê cî spas dikim ji bo hemûyan heta nîvê saetê we em tenê neştin way Kekê Mehmet daxwaz şandiyê ez bigirim ka ku Çi bi ez ê bigirim divê çi em ê bigirin. Gelek gelek spas dikim ji bo hemûyan. Şeva we bimîn xêr xweşiya gotî narîn spas dikim ji bo te Zülkî kekê Sirgû spas. Spas ji bo hemûyan Hüseyin kekê Hüseyin spas her hebin. Bi rastî jî gelek hevalê me me dişopînin bi dil û can me dişopînin. Ew heval em spasiya xwe ji wan pêşkêş dikin. Dengbêj TV gava dinê hevalekî nivîsandibû gotu hûn ew dikin bi rastî Dengbêj TV ne malê bavê min e ne malê bavê kesî ye Dengbêj TV malê we ye. Malê gel e. Ê ku dixwazin tevlê tevlê bin dengbê dengbêj TV bişopînin. Ew dengbêj TV malê wan hemûyan e. Yanê me dengbêj TV ji bo ku em lûks çê bikin dengbêj TV ji bo populîzmê çê bikin ne wisa ye. Hûn weşanê me jî dibînin, weşanê hevalê me jî dibînin. Arma yek armancek me heye em xwedî li çand û hunera gelê xwe derbikevin. Xêr ji wî zêtir jî tu armancek me tune. Û em viya ji ber hindik bercewendiyan û aborî û ekonomî nakin. Em hemû hevalê me giş bi dil û can vî karê dikin. Kekê Mehmet derneket çênebû. Min dîsa ji te re şandiyê. Ez dîsa dibêjim rojên pênşemî ew ê kekê rojê înî kekê Şakir, rojên şemî kekê Bawa, rojên yekşemî Fatî, rojên duşemî Rêber, rojên sêşemî Kekê Zülkî, rojên çarşemî Musa Kekê Mehmet xêr hatî. Xêra Xwedê te be çanî baş î? Baş e spas dikim ya me me tu bîr kir te te cara ji me re got yani. Selam Ka ew kî bi tê tune. Selam û hurmetê min ji te û kekê Mihemed re he mamoste Mihemed re êvar we temam hemiya xêr û xweşî be. Yani pir bernameka xweş derbas bû em gelekî kêfxweş bûn saya we da saya mamoste Mihemed da daxwaziya min min nivîsî ya ew ê Smaîlo Lolao min jê got min nivîsî û te nedît herhala min du caran nivîsî min got bira kilama Smaîlo Lolao bira bêje pir xweş dibêje mamoste. Mamoste eynî zeman de em eynî gundekin cînarê bav û kale aynî nema apê me yanî yabancî nîne. Tu ji malê yê kekê me tu ji malê tu dawa çi me dikî yani. Tu ji Îca malê ez yê da. Bernama te jî gerçek hevalê Ferzan wellahî ez pir kêfxweş dibim yanî şexsiyetek te de yanî wisa eweka te keleghêjeka te nav dilê min de heye hezkiriye selam û hurmetê me ew ji te re heye bernama te re heye ew hevalê ku temamê vê êvarê em gudar kirin hûn girdar kirin selam û hurmetê me em pêşkêşî wan hemiya dikin. Em selam û hurmetê xwe ji şev te re dibêjin. Apê gelekî kêfxweş û minnetdar im boy wan vê êvara han we pir germayîka xwe çêkir dilê me de. Hürmet dikim şev baş selam û hürmet selam û hürmet. Eyvallah. Çekil Mehmet telefonu xwe Tamam. Tamam. Serkeftina we di nîda Pêlê wê X bike ew X X ya pêlê wê bike. Ez bawer dikim çû gelê velan gelek spas ji bo hemiyan. Heta nê heta.